ev vîdyo ji Fransî hatiye wergirandin. Beşek ji hevdîtina siyasetmedar, nivîskar û sazînerê yekemîn Partiya Siyasî Kurdî li Sûriyê sala 1957 ku navê wê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê Alpartî bû. Niha bi navê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS tê naskirin. Dr. Nureddin Zaza li ser ekranê televizyona Swêsrî Swiss TV Interview sala 1982 dema ku pirtûka xwe ya bi navê jînenîgariya min wek Kurdekî derxist ev lê dwan pêre hatibû kirin. Rojnamevanê Fransî wisa dest pê dike behsa Zaza dike û dide naskirin. Rojnamevan Nureddin Zaza îro regeznameya Swêsrayê bi dest xistiye. Mamosteye lê Lozanê li Bakurî Kurdistanê ku hûn hat bin deselata Tirkiyê de ji dayîk bûye. Ji biçûkaniya xwe ve rûbirûyî sitemkariyê hat. Tenê ji ber ku Kurd bû. Têgihiştina wî ya siyasî di destpêka jiyana wî de berê wî da beravaniyê di ber miletê Kurd de. Jînenîgariya wî di dirêja ya salên temenê wî de tevlî dîroka xebata gelê wî bû. Ji ber wê yekê çîroka kurtejyan û xebata Zaza û berxwedana gelê Kurd yek bû bi hevvegirê day bû. Jînenîgariya Dr. Nureddin Zaza mirov dikare wê wek revandiyekî ji rojhilata jêr pesend bike. Şahîd haleke bi bandor li ser jiyana mêrekî xweşkesî re neçamand. Tevlî hemî êş û azarên ku hatine serê wî. Geşta wî ji gelek zindanan di rojhilata jêr de dest pê dike. Ku li wir rastî îşkence û metirsiya li sêdarxistinê ku derheqî wî hatibû der hat. Ez tu zikreşiyê li kesên ku ez di zindanê de kirim îşkence dam nakim. Lê bêguman ez pir ji rejêman azim û berçavê min reşin. Rejêmên ku hewl didin bimînin desalat, çavên xwe ji mafên serekeyên miletan digirin. Rejêmên ku tanha ramanên we ku serdem bi ser wan ve derbas bûye dişopînin. Wek yên netewî yan jî yên necatparestî yan yên ereb û toranî perest. Ew ên ku hesabê hebûna pêkhateyên din li welat nakin, wan paşguh dixin. Ew rejêm armanca wan metirsiyê li ba netew olên din durust bikin, da ku bimînin rejêm û desalat. Sîstemên xwe yên leşkerî û ewlekarî bihêz dikin. Ez rejêmên wisa tawanbar dikim. Dirêya pirtûka xwe re bang li rêya giştî dikim. Rastiya wan rejêmên diktator nas bikin, ta ku ew jî wan tawanbar bikin. Dirêya pirtûka xwe re hewl didim, raya giştî ya welatê Swêsrayê ya navdewletî jî eger rojekê ji rojan pirtûka min bi zimanên din hata wergirandin. Da ku hovatî diktatoriyeta wan rejîman were eşkere kirin. Ew rejêm mirovatiyê bin pê dikin. Ji mafên wan yê ku di berdewamiya hebûna xwe di dîrokê de bi destxistina bêpar bikin. Rejêmên ku mafê mirovan bin pê dikin, lê dijî prensîpên ku rêxistina netewên yekgirtî li ser ava bûye. Peymana mafê mirovan, prensîpên mirovahî li ser ava bûyî. Mirov kare çi bike? Mirov dikare gelek karan bike. Wek nimûne, nerazîbûn û xwepêşandanên raya giştî ez ji mirinê rizgar kirim. Dema ku ez di zindanê de bûm, biryara li sêdarxistina derheqê min hatibû der, nehate cî bijîkirin. Rejêmên diktator ji xwepêşandanan û nerazîbûna giştî ditirsin. Mirov kare çi bike? Gelo pêwîst e li ser wan rejîman were nivîsandin. Belê, divê li ser wan rejîman were nivîsandin û nerazîbûna xwe jî li ser em bidin xuyanî. Divê di medyayê de, radyoyan de em rastiya wan eşkere bikin. Divê raya giştî tevgerê bike, tê bigihêje. Da ku rastiya wan rejîman bide xuyanî û eşkere bike. Ji ber ku rejîmên di serkirdeyetiya miletê xwe de bi nebaşî berdewam dikin, raya giştî jî metirsiyê li ser wan durust dike. Ji ber ku hemî milet li aştî û aramiyê digerin. Ali Umar. Rojbaş guhdar û bînerên radyoya Rêbas li her cihekî bin deme we keyf û xweşî be. Radyo Rêbas 102.3